Ez xwedê li Girê Şêra dame. Girê Şêra. Doxma min wire. E, çend salî min 80 ye, ez nizanim çi ye. 80 tiştike 80 ye. Emrê min gihayê vî wextî. Navê min jî Asya ye. Me têra xwe dinya dî. Birê min tune bû, bavê min cotkalî bû. Ez pê re cot bû. Bavê min diçû cot, ez pê re bû. Êzing dikirin bi jêr dida hev. Yanî ez wek lawê wî bûm ha. Xelkê min mezin bûn a biçûk ez bûm. Alîkarî pêr dikir. Jêr hûrik didan hev jêr jêr çina av jêr banyana tiştik jêr banyana. Ez ber destî diçûm dewar. Wexta cot berdida digot qîzan ez ê malê li ber dewara. Ez ber gayê wî diman. Me pir diya bû. Ha ev delê wî ya lî çem. Ê bavê min bû. Ê bavê min bûn, ê apê min bûn, ê gişa bûn, dehl bû. Ê bavê min çû rehmetê dehl birîn, kalkê me mehrûm kirin. Tiştek jî neda me. Heqê wan dehla tiştek jî neda me. Cem goz gune me, ma neva zarokê me hene, keçikê me hene. Got ez nadim te. Kurê mirî malkê me jî kê bavê me mir. Vî teşt û distê me serê hebûn. Firaqê me pir bûn ji xwe payekin sê bira birin ji xwe. Me ji xwe li wan nerîzin. Xaniyê bavê me dan ber me rast xwe qesr û qonax têz lê kirin. Me ji xwe li wan dinerîn xaniya xelkê de bûn, xaniya bi kirê de bûn. Kira tune bû gund bû. Kesî kira ji me nedistand lê em yanî yê xelkê de. Em çûn ber karika kirî karik nû de çê dibûn. Îja em çûn ber karika me jê digot kûrayê çolik bû. Me li wê de xirbek çê dikir xwe em ji min mestir bûn. Me ji xwe re xanî kawka çê dikirin û me darik jî kê kincik dikir me digot ev bûkê me ne. Me wek bûk lê dît van hev bûkê naylon hene. Îja me bi kincika bûk çê dikirin. Û me ji xwe re xirbek çê dikirin û me digot ev de mala me ye, me ax dixist taska, me digot ev de xwarina me ye. Tevdî me dilîst em zarok bûn ber karkê xwe bûn heya esir û esir me karkê xwe tanîn malê. Me dan dikirin êvarî car me derdixistin derve. Ew karê me ev. Û wexta ku em ew jî bûn wek dawiya te bê min bûn pîrek ew bûn em çûn dêriyê. Roja ku îro wayî tu bûkî bûke kes neçû çi ca neçû bêriyê. Ê mala xizûrê wê jêr xwarin xweş çêkira ya birincik çêkir ya bilxur çêkira xirwa kêk serdaniya û pere jî bidanayê. Wexta çû perê pes şivana Raj serê nîrî pîrî wê ditanî. Digot va me nîrî ji te re anî, me beran aniye. Ka tê çi me dî me pere dida. Xelkê pere didan şivana. Pere didan wan. Û şivana jî kê perekê xwe dikir ca ê bi sira bû. Digot îro sira şivana va derket bi sira kî nanê wan çêkir. Îja meqsed ê me digot mala me dibir îja dipê min re cîranê min dew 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 heya dizî virî zî nanê şivana ser bîrîvana bû. Bîriya nanê şivana dibir. Royê yekê dibir. Royê yekê dibir. Êk çi xwedê qedand êk. Wê çaxê birinc kêm bû, bilxur bû, hêk bû. Me digot pelûla sor dims bû, tişt mistê we rê hêk dims bû. Me dibir. Wexta nû gem çûn pez jî bizina ewil ku me bidiya pîvaza me me re bû. Me pîvaza xwe di bin bizinê diçand. Me digot va vê bizina xwe a ewilê me pîvaz lê di bin diçand. Tişt miştê we rê bû. Nan tune bû xuşik xela bû. Xela digotin xela sivik. Me garis diçand, garisê zer hebû. Ê zer di bi avê bû. Ê sor li bej bû. Ê Stenbûlî bi avê bû. Ê xelkê tanî ji xwe re dihêra feqîr hebûn. Ê hina nankê wan ceb bû xelkê digot la em nanê mala filan kes o ceyê. Yanî ceb pir qîmet bû. Ê xela bû. Me digot xela sivik. Ca min digot la xela sivik. Got xela berê hebû. Got heşa ker heşa dimir dicihemîn me rast kir. Tavêtin gasîne got serê sibên radibûn çerm lê maye. Got muhacir hebûn. Got muhacira ew goştê kera dixwar. Ê me em negihan wî heyamî me nedî me me bihîstiye. Ca pale dihatin bi kêrê heşa serê wan. Ê zer wek paleya genim. Me dixist me liwa û me tanî ser bêndekî teht ne ê ax naha û me bê gêret kir. Me gêret kir û tiştêk dima jî bi dara dikutan. Ê Stenbolî bi dara dikutan. Ê Stenbolî te dî ê Stenbolî simil bûn. Me pale tanîn. Wekî çatekî xelkê şîret kirin ba pala dikirin. Me jî ba pala dikir dihatin ji me re hebo hebo jê dikirin. Me bi şînka dikuta jê dibû û me dêra û me cana me hina nav genim dixist xwar dêra. Digot law got nanê mala filan kes wiha xweş e got gasê zer e. Gasê Stenbolî genim e. Genim û garis nav hev dixistin. Cew û garis nav hev dixistin. Ji xwe dibirin aşa dihêran. Lê te dî tunebûnî bû lawo, belengazî bû, xela bû. Xelkê diçû pincar tanîn, ji xwe dixistin avanên kereng tanîn. Ew hebû, cedas hebû. Cedas wek ce bû. Cê zibir dihat, xelkê ew cewdas diçinî û tanî ji xwe dikutan û diqelan dihina digotin qawît. Dikir digot ev qawît e dixwarin. Belengazî bû tunebûn me ev xela dî. Elhamdulillah ji kirem fireyê kete me dî kesî jî nanê genim jî nedixwar. Got nanê vay ji kes nanê genim jî qawî naxwe. Binê nanê firnê ve naxwin. Em êvarê rûdiniştin me digot ji ber çîroka bêjin. Me firkî don dixist çira hebû lempe tune hebûn. Kêm kêm lempe hebûn. Fermana fila bû. Gûja fila kê got em fila kê bikujin em ên cinetê. Got got fila kê ma rebena ne qet vê evdê xwedê bû ma çawa ye wan bikuştana. Got rabû navê wan niha mala wan li Mêrdînê ye. Ca pir zengîn niha dikanê zêra hene tiştê wan pir hene. Digotin mala coc. Digotin mala Ûnankê. Got Ûnankê ew kirin Got birin bikujin. Got xezûrên got veşart. Got mînakê veşart. Got hey geriyan negeriyan kesî xezûrên le me wî nediye. Got bê çend sala din dirt xwe dî kir mînakê derket. Wexta sahil bû çû mala xwe. Îcar got em ê çawa qenca we ji bîra bikin. Hîn tornê wan digotin. Digot Hecî Izêr em ew kirine em veşartine. Îcar em çûn Mêrdînê wek em hen mala xwe. Digot hingî xatirê me digirtin. Wan fila. Îcar rokê xelkê digot hûn arvêra fila dikin gune ye. E rokê çû mala şêx. Gule şêxê min hal heval wiha ye got lawo çima gune ye? Got ma ew jî evdê Xwedê ne, ew jî ber birehmên. Ma çima gune ye? Hûn çi bidin wan xwe na ber devê wan digot xêr e. Îcar em çûn bûbûn wek malkê. Me çi dida wan wan çi dida me, me dixwar bûbûn wek malkê. Îcar rokê çûm ev rojî bû. Navê pîreka wî navê navê ca wî Firdo bû. Navê Sebîha bû. Min dî Sebîha çayê çêkir xwarina min got le Sebîha lew ev rojî me. Min dî got Xwedê qebûl bike. Yanî te dî ew nedikirin wana. Em bûbûn wek malkê. Wele em jî diçûn mala wan ew jî dihatin mala me. Diya min digot em çûn guhertinê. Digot guhertin hebû dolab diristin we nedî me dî. Ha ev cilkê me wan giş ji wî spî bû wek qedekê spî bû. Îcar got em çûn Diyarbekir guhertinê piya ha bi niga. Got em çol bir çûn got em karwanekî. Digot em sê roja ji vir sê roja ji wir de em diçûn. Demek nêka heftakê diman. Ê te digot qûnax qûnax em diçûn got hin em dihewandin hin em nedihewandin hin ew dikirin. Got em çûn got newalek ku got tiştî spî dikir û got ew kûçik tê li ber bû. Got ew kûçik diçû dera û dihat ser wê tiştê spî. Me got wa ew çi ye ew çi ye. Ê got em kerwankî pir bû. Got em çûn pîrekeke kuştine û tişt tazî ye û dergûşka wê. Ardê riziyayê vê deka ew kurkê wê der derka dê devê xwe dixwe wê pêsê dike. Got me got mêj xwe bin xwedî bikin wila got dilê me pê şewitî. Û got hevalkî me kevir serî xist got ew jî kuşt. Got heya em çûn Diyarbekir me nifir li wî zilamî kirin. Kî bûye? Hevalê wan bû got navê Remko. File bûye kî zanî ku bû file bûye. Te dît gotin fermana wan rabûbû. Fermana wan rabûbû hina li wê newalê kuştibû kurkê wê nekuştibû. Ev nava wê de bûye ev çawa bûye got kurik çar pîka diçû. Yanî cem evane bi devê xwe got. Bije me digot ez ê ji xwe re xwedî kim got wê got ez ê ji xwe re xwedî kim çi kurikê xweşik. Û got hevalê me kevirkê got ê hem cinetê. Ê gole wê her canimê. Tişt miştê wiha ji me re digot. Seferê reviyan îja tên Mûşê ber ku zarok ber korkan e. Zarok bê va reboke hatin. Wila şey reboke li mala me bû yek ji hev yekê hevalê xwe dibê wila reboke li mala me bû me wî kuşt. Îja newêrin herin xwe bispêrin wan ha direvin. Bê qura vay vê de em herin xwe tu Mûşê yanî ne dûr Mûşê ya bê Mûşê ku de ye. Tim xalê min digot, got em reviyan, got çel me dikin, got got va reboke hatin, got navê me kiribûn reboke. Îca zilamê min jî mer behs kir, got carkê em jî çûn me arvêra pez dikir. Got me çû Besîn digot ew bavê te û Hecî Mihemê Remo. Got em çûn Farqînê. Got em çûn Farqînê, got me pezê xwe anî, got em birçî bûn. Got me got ha Hecî ha Miheme got çi gula her van mala qibir ji me re nakînînî. Xwedê em cinaza ketin em birçî ne. Kiçê çaxê dikan bikan cihê firotinê tune bûn. Got le Miheme çû got me dî hat got sê çananê şilkî li hev va dane. Gotî lem deriyek vekir gotî ka nan kî bidin gotî nan tune yî got nerî tu nanê şilkî re hema gal tu sê nana direvîne û radêj tîrka bî çilek dî çilek dana nanê şilek jinik cêr dibê. Û gole nanê me anî û got me em keniyan me nanê xwe xwar û me pezê xwe anî em hat. Got çilek gidî çilek te dada nanê şilek. Diya min jî ewilî apê bavê xwe apê bavê min kirîbû û du keçikê wê çêbûn û çû seferê. Sefer hebû sefer. Gotin seferberlikê me me nedî. Ca min ji mergola got got bavê te apê te çû seferê got keçika min navê Şemsol destê min bû. Got me paleya genim dikir got erd dikola û got takê deviyê li ser dikir sî li nava pirêzê. Got got bira Şemsoka min reş nebe. Got serê portê wê sor bû wekê min. Got me çinî got me dî rokê nîro got me pale berda bûnê. Got me dî me jê got apê Sofî Bekir. Got kurî wî navî Silo bû got palê me bû. Got dê hat got lawo de palaya xwe ecele bikin xwe bijwar filan bêvan apo çi ye? Got lawo le li camiya Stewrê alanî kir sefera emûmî ye. Wa seferê çawa got le sefer e. Got navê zilamê min got Îsmaîl bû. Got Îsmaîl ecele kir û pale anîn û xistinê. Got me xistî ca cer got min çala derxiram got me germê xwe xist be bênderê got me bi şev gêre dikir. Yanî gêra gayê şeş dewar digotin deraxa birincî ye bi şeş dewara. Got me dikir got me dî sogira sibê qîza apê min hat got navê zilamê Remko bû got Remko hawar e Remko hawar e. Got bo keçê çî rebenê çi ye çima te heq dikî hawar got le navê Remko hatî wê her seferê. Got du kurkê wî navê kurkê Şemdo bû yekî Hemo bû. Got bavê Şemdînê min bavê Hemê min ye. Got got por kurê ma fedî jî nakî ji birê xwe. Heq tu tavê jî mêrê xwe. Got ji keçê rebenê wê li te jî biqewim zor e. Ma em ê van zarokan bi çi xwedî bikin? Got bû nîro got me ew kir got le min dî pîra min jî xist wan han got heydê lawo gayê xwe berdin. Navê te jî hat. Got navê zilamê min Ismaîl bû. Got Ismaîl ew nav va navê te jî hat. Got em hatin got xwehî wî du xwehî wî û ca wî lê piçikîn birî wî kalkê navê Hecî Miheme bû. Got gişa hat got navê her du bi hev re hat. Lê Miheme û Ismaîl bi hev re hat. Got got ji min got me do Medîne pere ne te tune ez xwar bibim. Bila qurçê pera mir tune ez hem seferê zê çi ez zê çi bixwar bim. Got got le 80 qurîşê wê çaxê hey qurîş bû mecîdî bû bê çi bû. Got got le hîn ê perêk serê min te dî bi min vekirine li ba min. Got de ka bidim. Got dayê got dî xwe wî jî got ez ê 80 bi te dim. Gundî birî hat Miheme hat got Ismaîl got çikula ew hin pêş te bidizin û dikanî baz got me dixist bazbende kincika di dirûd û li pişta xwe ji bo ji wan nedizin. Kanî em ê bidime got Ismaîl got na lo debra me kuro em bi hev re ne û got Miheme jê sten û Miheme seferê reviya û got Ismaîl ma bê pere. Got hevalkî wî hatî gotî em hatin kanî kitibû got we hespa rêx dikir. Got esker êrîş êrîşê rêxê dikir ev hepkê ced xwarin. Birçî bûn. Got birçî bûn got. Got Ismaîl got law hûn ê kotî bibin. Got bikevin bi darka ser ferşikê danî ber kanîkê dişişt û ev hepkê ced xwarin. Got rokê ji pala yê çilo hatin. Got barê çilo got wek zilama çilo jî dikirin êzing jî dikirin. Got barê çilwê xwe bir salonê bin sênderê vala gundî xijîn. Ji nav çilwê min hat got merî zilamê min e. Got bo Smaîl rebeno tu çima reviyayî? Kuro bi Quran wê esker me biese û lewê me bigirin. Tu çima reve got ji dengê xwe neke ez birçî me. Perê min birê min ji min stend neda min. Û zûka halkê ji min re bizinkê di bizina bifiroş, perê min bidin bira kes min te neeş. Ez ê car herim. Û min di bizin firotin û min perê wî danê. Û got Îsmaîlê min çi got hîn Îsmaîlê xwe dibînim, hîn ez dibînim. Birê me tune bû, bavê me jî tune bû, em pîra ca xwe bûn. Kalkê me û apê me bûn. Îja evana kurê xalê min bû. Xwe min xwestibû nedabûnê. Îja qîza apê xwe xwestibû. Qîza apê xwe xwest, qîza apî wî keçikê jê re çêbû, ew çû çar sala eskerî kir. Sê sal eskerî kirin, salik ma, pîreka wî çû rehmetê. Negiha ser pîreka xwe. Negiha ser pîreka xwe, îja hat ê xwedê kiribû kalkê min got ez nadim, cam jî gozê bidim. Got we a di nedaye ez ê vêna kurê birê xwe dim. Belkî carke bes kurê birê xwe bistirim, kurê min tune nûnê malê min ji min bistîne. Axirê ez dam. Xeyrî çû mala Şêx Gozmara te nada. Mala Şêx qewirandin. Mala Şêx qewirandin. Çû melê kunifê vê de, kunifê ne malê. Wî melî jî qewirand, axirê nizam çayî mara min da. Û daweta min jî înyekê bû. Bi ribabê, li ber ribabê dîlan dikirin. Vê çay xelkê ji hev biecîn mihel digotin mihela jîr û mihela jor ji qayşa hev re êk li defê dixistin, êk li ribabê dixistin. Ribab hebû. Digotin şêxê ribabçî li yekî stewrî bi li ribabê dixistin, be dîlan dikirin, defê dixistin. Def hebû, çûrçûrik hebû. Heya ne li hestê bûna jî ne dibi sindoq jî yekê yekî pêşa bûkê sindoq ser serê xwe dikir û dibir û zaroka jî digot teq kevir tavêtin sindoqê. Heya heya ket hundir wexta diçûyîn hundir jî lawika şewqa zavê revan dibir dixistin deva bûkê bûkê pere dida wan. Ya qûndera zavê tanîn pere dixin birê qûnderê bûkê ha. Jimdarî hebûn kirasê spî hebûn fîstan tune bûn. Û şe'r hebû, zincîr hebû, zêr hebûn. Nav çavê wan, avê de nav çavê wan a hequsa wek nankî gişt qurîşkê zîvî bûn. Pê didirûtin, pirûzan kişên jî li nav çaviyê dixistin. Kofî zanê çawa bû, kum bûn, hirî bûn, navê yekî ewînî bûn, evî digotin Elîkê. Digot kumê Elîkê xwişkin. Elîkê çê dikirin, nav çavê wan qedekê spî lê dixistin, dora wan qofiyê reş lê dixistin. Û hundirê wan hirî bû. Îja zanibûn dideribandin, tevî xwişik kum çê dikirin. Îja wexta me ew kum dida serê xwe, ev bendik bû, ev bendik ket vira û me çarik tavêt ser û ser çarikê jî me şe'r tavêt, ser şe'rê jî me zincîr tavêt. Zêr jî me dixistin vir. Îja daweta yekî merivê me bû. Ez çûm xelkê digot ber defê xêr e. Min nizanibû dîlanê bû, ene kir. Kesî wek zilamê min nizanibû. Wî pir zanibû bike. Ê berê carkê min dî ez zarok bûm li ber stran digotin li ber dîlan dikirin. Me digot Osmanê Rem û Nûriyê Begê tavêtin ber hev. Evane tê bîra min li ber digotin. Belkî tu nayê bîra min. Hevalê min karik nedikir, hevalê min çavê mezinayiyê li xwe dinerî. Şeş heft sala muxtar bû û tu wê muxtariyê jî karik nedikir. Her roj stewrê bû û li hespê bû, xelk dorê re bûn û hawê mezina digotin Şikiriye Hecî Ezêr yanî zilamkî ew xuyanî bû. Min bîrî dikir, min karê mêvanan dikir, mêvan dihatin û min xwarin çêdikir ev bû. Hundir paqij dikirin, pez av didan, karik av didan, dewar av didan. Bi satila me çalê dikişand, destê me zincîra ew dibû. Ev wek vê de çem tune bû li ba me wê çaxê. Gundê jor tevî te dengiza diyê. Lê niha av derketî berê av tune bû. Wexta ku av tune bû dihatin çem avê ava duê de re berjêr dibû gavan hebûn şivan hebûn gavanê me hebû şivan hebûn anîn ser çem. Û wexta ku te dî av tune hebûna jî ji xwe re tanîn malê. Zêd pir bû lawle zêd pir bû. Debara ku ser çi bû? Wê xelkê pir ser cot û paleyê bû. Ana wê av ev ne ceyê. Neh deh perçe erd me yê bû ce kira, me yê bi genim kira, me yê bi nîs kira û me yê têxta bênderê gêre bikira û didêran û kera heşatanî. Me hundir tije dikir. Xwedê wekî carna tê bîra me nîskê me heya de vê derî bû. Hingî nîs pir dihatin, niha tişt nayê nayê. Wê çaxê hatiniya wê de pir bû. Te erdek bikirana ce yanî werê neh deh bar ce jê dihatin. Te bikira genim şeş heft bar genim jê dihat. Hatiniya wê hebû. Ê niha hatinî tune ye. Ê destar ê kutilka wan me ji xwe re destar dihêra û ê nan me dibir aş. Me ced bir aş, me genim bir aş, ê garsê wan hebû me ji xwe re xwedê çil nav hev xista tevî aş hebûn. Ava aş kiribû em vê aşê kunifir. Me digot aşê stewrê, me digot aşê weta, me digot aşê niza çi aş stewrê pir bûn. Digot aşê Mistefa Beg, digot aşê mala Temir Beg, digot aşê aşê weta ez çi zanim her her aşkî nav kî wan lê dikirin. Digot ê ê weta sê çavî bû, sê çavî hebû. Em çûn em tê dima wan kî hûrê xwe ji me dihêra. Çaxê ava çema pir bû. Ma aş nev avê digeriyan. Ê ma ka av aş hev av digerin na. Na aş hev jî nagerin. Av tune ye. Ê çaxê vê çaxê ma bar bû av av pir bû. Zarokê me ewilî kurikî çêbû mir. Min bir mala şêx digotin mala Bilal. Û li wê dekê min tirba wî li ba mala şêx veşart û ez hatim. Û di pêr Xwedê Aydîn dayê. Di pê Aydîn jî re navê yekî Tajdîn bû ew jî Xwedê da ew jî kê sê sala ma ew jî çû rehmetê. Ji pêr Bedriya Xwedê da zarokê min dewam. Navê keçika min Zelxo bû navê pîrkan bû yek mir. Xidir çêbû Xidir hela Xidir Delîla bû. Çar zarokên min bi Xidir mirine. Ê me jî dawet bû. Ev dî te pîreka Tajdîn me ji Misûrî anî. Me ji ber Mêrdînê anî heya vir ê wexta me anî di cemse esker pêleka me xistin. Pêleka berbû xistin ê me neçûbûn berbû digot. Îca de berbû bûn direqisîn bê çi digotin qeymîn dê temezî dihejandin te jî digotin. Me berê digot temeziyê keskizorê kê bîra keskizorê dibir. Û mît di nav wan de bû. Jin û mêr mît bûn. Di nav wan de bû. Rokê sê rê dûka me qediya min wê qeleçî paleyî dikir şerwalê min jî ser dilê min û le ev serkam jî ne serê min çarkam qilêrî qelaç evî qedê me va qelaç xuya lê paleya ce dikim min dît jî cefsa esker hatin ketin hundirê me. Hecî li bajêr bû ne li malê bû. Tajdîn li malê bû û pîreka xwe. Pîreka wî jî çûbû ba ew Tajdîn çûbû ba vana. Pîrek çûbû ba vana yanî wexta wê qediya bû. Û lê em hatin hundirê me geriyan tiştek hundirê me nehiştin û rismê zarok marokê me ê gişa rismê wan birin û tişt miştê me birin. Û rabû ez û Tajdîn jî birin. Got heydê hûn jî birin. Got her cilê xwe li xwe cemezet got Elîşan kê çaw çawîşkî bê bav bû. Guher cilê xwe li xwe kir, min got cilê xwe li xwe nakim ez ê vê qirêrê bêm. Ma ez ê bêm dawetê cilê xwe li xwe kim. Xwedê em xistin cem sê em birin qereqolê danîn. Wile em man ma wextî piştî berî vê çaxê ew kî min dît taksiya kat hecî jê daket. Wexta çav hecî ketin tajdîn got ê te ter. Em her du çavê me girêda me ajotin hundirê nezaretê. Em avêtin hundirê nezaretê. Ma hecî wile îşê me çi ye me çi kiriye di hecî ji goşte xerabtir tişt min xerabtir ez çi zanim çi ye. Wile em ê şevê man me dî eşayê me got bavo eskerek ji li ber me danî nobet bû. Esker goya bû apo got ma çi derdê we her du wayî we xistine vê derê ma qey dijminê we hene. Me got wile dijmin tune lê tevî nehîletê me hene. Ê got nehîlet ji dijminan xerabtir in. Mêrkê esker bi kurmancî got. Me got wile va em bi vir de ne. Yekî merivê me birê Şerîf jî di ewê de bû, xestê de bû, tuxtor bû. Me dê varî ji me re sifra kinê ku tirşik bû, biric bû, xwarin anî. Got wile ne dilê min dere xwarinê, min ne xwarinê dixwim. Hecî jî du kevçî lê xistin axirê lawik bir çû. Em wan heya sibê me ji xwe li mêşka xwe dikir û me serê xewa kê dihat havîn bû, germ bû. Hena hundirê hênik bû. Ema serê sibê me dî got heydê. Me ji me got devê me ber me dî çavê me girê dan û me xistin cemsê berê me dan Mêrdînê. Çûn Mêrdînê hayî me jî şifêrê me tenê şifêrê me jî girtine. Em çûn ma nîzîka esirkî carkê çavê me girê day bû îca me awaka me bilind kir. Min got hecî min got va Şemsidîn ev jî Şemsidîn bû. Va Şemsidîn jî li ba me ye got temam. Wile min dî ha Şemsidîn ew kirin vê dewî wî. Lê nerî ka got bê lê ê rebeno heftakê winda mabû. Ê nerî abî vî çaxî berî vî çaxî cemsanî xistin qûna ew ê û got hey dê çavê me girê dan em xistin cemsê. Yar wê berê me bi kudin ez bêm dilê min hepkî bi qinc xweş e. Ez êm herim Diyarbekir aydin we wê li me pirsin wê me berde. Ez bîra car stewrê nabim. Em hatin de de nîzika şûrê min hatin nerigê şûrê xuya em got leva me herin stewrê dêmek. Em hatin vê de Hecî Husên û Mihemed hal ber vî derî bin. Em çûn qereqolê. Em qereqolê jî kîmka Hecî danê firaqê wî danê tizbiya wî danê û berê me dan Emînetê. Em çûn Emînetê îca birakê Birakê Şemsidîn maliyê de bû. Birakî wî de hebû hebû. Lê wextan çûn got kir beyraqa Tirko xeber me ber gotin. Rehmetiya xetiyên pê xeydî gola bi zor filitîn. Dev jê ber ka bira bi sebê bira wan berdin. Îfada me girtin got we çima beyraq hejandiye? Wele me beyraq nehejandiye. Wele em êmek çêkiriye. Hecî jî gola ez ne li malê bûm. Şemsidînî gole ez fêr bûm axirê em berra da. Dûrka me ev bû. Îca got gerek hûn car bên îfadê. Wila em sê roj çar rojan man me dî wa ye kaxeta me ji me re hat birîn. Hûn efû bûn. Me ev dî wile. Îca em xistin qezetê jî ha. Em avêtin qezetê got pîra 70 salî kalê 80 salî girtine. Ê me me çi dê me pir me zehmetî dî kurê Xwedê. Yanî zehmetiya me dî îşî dî kesî jî nedî. Ser serê me sixintî bî li vir ereme çêbîbû hima a în do jî ha do jî kêm ne li vir me dî vê de di ponzê kete vir eremê dikin. Hima tişkî bibîzin çi bûn ev e li ber deriyê me yî tên eremê dikin. Îca hêviya me ma Xwedê çi bike. Îca wexta gi royê digirin vê derê digirin Xidir jî tê barê hûrka tên li hewşê vala dike. Ew Miheme yê cîran di navî Îsmaîl û yê kurê wê du kurê wê giş dikevin vê odeka me. Wexta ku esker ku heval çûn esker jî çû terî çû qereqolê û çima cemsak nehat û li mala ew eskerî çû car vegeriya li mala belav kir. Ê hatin ketin hundir re firaqê me şikandin û zarokê me xistin kurkê me çavî girêdan. Dê Xidir got ma me çi kiriye got we çi kiriye got we nan dayî wan we berra ser dilê me daye. Got de bi ser sola xwe em sola wî a spî ser zerediyê agir bi hêca wî kir. Çavkî girêdan zarok bû. Soleka xwe mîqa xistin xwe Xidirê me ez berra pê wan da heyla heyla. Her jî xistin cemsê yello berê wan dan Mêrdînê. Yani 15 17 roja em devê cêkê sixintiyak tê de bûn kesî rê me neda. Rokê a ma ro çûbû ava naviyekî şêxo bû ew jî me vê cawî ji me bû. Got hajin xalê min got. Got min îro Xidir dî. Got mizgîna te a xêrê bi şêxo li ku bû? Got bi Quran çavkî girêdayî bû û mala min ê û got ber de eskera te bû. Got wî birin îfadê. Got gelo qeyê bernedin? Ê got wila nizam got Miheme nedî lê got min Xidir dî. Got ew navê hevalî Zebulabdîn kurê xwe. Got ew Zebulabdînê min dîn got her du çavê wan girêdayî bûn got wila birin îfadê. Got ez hepkî sekinî jiyanê got ez niha zû hatibûne got li benda wan sekinîm got min got belkî wan berdin ez ê wan bînim wila bernedan. Serê sibê rabûn çûn pêşiya wî got şêxo got çi? Got qurbana te min qe vê saliqî ji Xidirê min hilnînî. Wila şêx xew neketî çavê min heya sibê giriya min. Got ji min xalê wila ez ê binerim ez ê ez ma ez ê ji hina bipirsim saliq hilanî ez ê. Hîn werê ma taştiyek bilind bû ne nerê Xidê me kînê da. Hat hat malê. Kurê min tu şevî li ku bû çawa kirin? Ew hevalê xwe bûn ew kurê xwe min bû. Kurê qîza xwe min bû. Porkê her wayî sorik wek hev bû. Got ya dê got tiştê di me dikirin got li me xistin got em xistin sixintiyê. Got ji min re digotin her li got em rojek em derxin got salonek fire bû got temamê girtiya anî li wir danîn. Got ji min re got her li Helîmo Helîmo Elfanî bû merivê vî jina Besîn bû. Erê kula xwe nego yekî digo. Got min li wan nexistî li min xistine. Vê derûkî vê kulma wan sor bû. Got qurbana te bin kurê min. Got ya dê Xwedê min dehak ji xwe re kiribû. Got kurê min te çi dehak kir? Got got ya Rebî min berdin ez herim mala birê xwe şîva wan kutilk û xoşav be. Û got çawa ez berra dam got ez çûm mala Nazim ez teswînê bû ez çûm mala ez teswîna ba mala Nazim gundî telefonê lê xist got bavê min got Xidir zû nesekin wer Diyarbekir. Got çûn got deam qebilî got bereşê van kutil kêşan were û xoşav bû. Got deam qebilî. Sê roka li wê ma got bavê min gotî law her malê ez dê bêm. Hecî jî newêrabû bê. Ew jî sixirtî didanê xeber jê re digotin li ber xwe û dibirin qereqolê. Me îzet pir dî. Rabû hat em man heya payîzî. Di wê rebeniyê de her şev, her şev, her şev vî çaxî di cemse esker de a di vê qoziyê de bûn, a di vê benê de bûn, a di van dera de bûn, dora me de bûn. Birên lem dî hat got şikrî a Lokman got çi got bine deh ro monetan. Tu kuştina xwe dixwazî ya tu rabûna xwe dixwazî. Ebede heya deh ro tu radibî tu radibî tu ranebî ê te ê kuştinê. Got rezê min heye, got malê min heye, got camiya min heye. Got wile ez terka rezê xwe û malê xwe giştî dikim ez terka camiya xwe nakim. Got min ji te re negot. He ev gotinek bû min ji te re kir. Rabû em hatin me peskê xwe û heywankê çêleka me ji ser guhana ila îzzetêk me dît. Çima wê şevê çêlek jî neza. Yarê bî ma mîca vê çêlekê ça bikin. Em ê vî pezî ça bikin. Em ê van heywanat. Kewarê em yek tije ce bû, yek tije genim bû, hundirê em tije firax bû. Me derîkê xwe qefiland û me çêleka xwe ev mala Hecî Dewrê jî mala wan Stewrê bû. Me çêleka xwe jî da yekî kunifî, kunifî ranebû. Çima çêleka me jî li wê de zuha bû te dî me bir Stewrê me da malkê. Me emanetî malkê kir. Axir tu çêlekê nehat. Lê me mal çû. Esker hat ketê derî ew deriyê jor got got pişta xwe din hev got gotin kurd li derî boza dera hanî. Ketin hundir. Ne cehiştin ne genim hiştin ne firaqê me tişkî me nehişt. Heya bi qaz û caxa me hebû heya bi qaz û caxê bir. Tedî ew qaz û caxek me tedî don dixistê me û hat kir. Sezeretiyê bû. Ma rabû me derîkê xwe qefiland û em çûn Batman, em çûn Diyarbekir. Çûn Diyarbekir. Ê ne dûr ma Aydin jî nexweş bû, a Zekiya jî nexweş bû. Ew jî navê wan hebû, wan dixwestin. Tabii ne newêre wan xwe bi dest bin. Yê got ku em çawa bûn la ev de ji me re nabe. Xwedê zarokê me rebena ew jî newêrin bên malê û em yên ba kê. Em mala qîza xwe heftakê man. Em çûn mala wan jî heftakê man rabû me berê xwe da Batmanê. Çûn mala Tajdîn me dekê man. Rokê telefonî vî Hecî Dewrêj dike. Reha Hecî Dewrêj dibê çi? Dibê ma camiyam çawa ye, gund çawa ye, hîn esker tê yê nayê. Divê Hecî Şikrî guhê xwe ne tişkî xwe tişkî te nemaye. Wila deriyê te şikandine ne ce ne genim tişkî te nehiştine camiya te jî tazî kirine. Fokê ji nişkê min dî got ay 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 sancû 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 ket nava min. Me bir xesta Botmanê em hewaleyê Diyarbekirê. 20 roj jî nema rehmet kir. Xwe li ser camiya xwe kir. Me hev înyekê li xista Batmanê dewletê em man û em 20 rojî jî li Afoqilta man. Li wê dekê ew bû îca gund yasax ka ca wê got ewa wî jî got got gerek min têxin hewşa camiya min têxin mezel. Got gerek min têxin mezelê min. Cara bû ev birî Besîn Şêxol. Hepkî destî wî da. Telefonê qereqola Stewrê dike, a Şûrê dike, a Elfan dike divê vaye apê min Hecî Şikrî Ehmed kiriye em ê bînin dela veşêrin. Bên temam. Ê de me heya anî. Li Şûrê em em girtin. Em li Elfan girtin. Heya gem hatin vê derê sê çar qereqola em zevt kirin. Em hatin vê de jî kê ew Hecî Dewrê ji wan Xwedê ji te wan re wan mezelkî wî kola bû. Ha ew kelem tije esker bû. Heya me veşart dore me sê çar cemse lê bû. Heya me veşart. Heya me wî veşart ha. Ê me anî jî dore me ji cana dilê me hebû ez dihatim heya ez çûm ser nerî dore me tije esker. Lê qez hatim ser me dilê dila me xwe me hûnê min çav kina. Hema me ti tam ji xwe nekir heya. Rokê ez hatê hîn ro derneketiye em got me esker tune ye ez ê bixetiyem ser tirba hecî. Ez deriyê xebitîm çima derî asêkirî bû ne vê de ne ez ne kes tune. Ji çivîka pêv kes tune. Ya Rebî ez ê çav bikim. Min li deriyê dixebitîm kine kim kar bû derî vekin. Ê wekî dî jî dikim hem ser me ve. Û qemnerî çima mekîna qereyolê nehat. Ew mêrê seyro ha. Ne ciyana bim Necîm law tu nekî Xwedê bi te de. Mam dî Necîmê min da ket. Û me qesk pê re bû da ewa derî û de îca her î reben û newî re bû bisekin û ew çû. Û ez çûm ser mezel. Min fatîha xwend bîskê ber serî mam heya ez hatim dî dorem tije esker. Aya çima te dî got ez hatim ser mezela ma ez Moskva çaxim ez çim e. Me newî re bû eskerê jî bi ser mezelê xwe. Eva dara gûza me li virê Beslîm dige. 12,000 gûz jê kirin. 12,000 gûz bi 12 mishefa. Ê de a ji vir a heya wir me diqeşatin û bela me li erdê diketin diqeşirîn. Û me bela kir min dî di navê keçika şikiriya diye. Got şikiriya got min dî dormîşka dormîşa gund hat. Dormîşa ez a fesê ku bûm ez a kê bûm. Girî wî çûbî çolê remik û remik û remikê kurê Hiznî. Gomdî go go ha Xidir. Go çi ye? Go destê xwe wekir go wer. Gomdî go Xidir jî go temam. Dî hat go ha yadê min go çi go yadê zêm dengiza min go xwe ter dengiza çi ye? Go Xwedê yadê ez aciz im bidî şev hem dengiza min dî bî bûka me jî cewê jî got wî Xidir her karikî ji me re bikir. Bûka wan jî di hepsê de ye kurê wan jî di hepsê de ye got me karikî li wan qewl kiriye her me karikî bikir. Min jî got yadê qurban nere li cihê xwe rûnê Xidir tu sivikî tu çima derî li cihê xwe rûnê got yadê qurbana te bi got yadê rehme got redê bavê te bi û got îşev revî bavê te her qurçika cinetê gotê destûra min bidî. Ji got her lê sibê tu zû were ha. Got qura yadê sibê newafê gavê tu ez dê bi dormîşa wî bê. Got firiya min nedî. Eya çû destê xwe dihejand û min lê nerî. Wexta ku min got her got got îşev bavê te her qurçika cinetê û got bi xatirê te û min fehm nekira. Demek xatir jî ji min xwest û got bavê te jî her qurçika cinetê yadê îşev û de bi xatirê te û ez ê herim. Û destê xwe jî xist qirka min ez maçî kirim jî wî maçî kir û çû. Û min ema wî dî. Heft meha ma. Rokê kesî nego me wî dîye. Zêvên navê nawa li wan biçikiyayê. Gezê serîkî bidin nava reza lo nav baxçayê. Gezê sira dala kevên biskarê terekê lo giş girtînê. Wele gezê sewalê bikin ji kerrax çiya lê û ji dor çiyayê. Ez ê bêm xwedê hebînî me saxê biçûkê min hilnanîye li tu derayê we. Divê rebenê me saxê biçûkê telanî binê berîka jêrî ber hidûda demirayê. Enê yadê qurban memlaketê bavê te xweşê. Kurêm çima te xwest binê beriya jêrî binê kewkewayê. Divê rebenê qedera min wiha ye mane axa min li virayê.